Xuya ye. Xwe dixwazin. Em êzîdê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Em şervanê xwe dixwazin. Azadî, azadî ji bo êzîda azadî. Azadî, azadî ji bo êzîda azadî. Azadî, azadî ji bo êzîda azadî. Îro ro rexnê me li malbatê esîra heye. Çi kesê ku esîrê wa derketine îro ro kes tune li vê dekê ji xeyrî malbatê esîra. Yanî şerm û eyb jî gerekana malbatê esîra giş li vir bana. Ne bes tenê layê wa derket, zarê wa derketin nema derkevin ê meşa ji bo esîra. Va jî ji bo xwe ji bo we canê xwe da. Gişa ji bo we canê xwe da. Û ez ji dewleta demkî re dibêjim ku va keçika jî berdin. Ne bes tenê xorta berdin. Keç jî ew jî kedê xwe danê, şerfa ji bo me canê xwe danê. Ne yanî eyb û şerm jî. Bela esîra giş derkevin. Kê şehîda re dakê esîra re derdikevin û bê û dakê û hîn hîn keçikê wa zindana de ne. Hîn xortê wa zindana de ne. Bera malbatê esîra giş derkevin. Ne bes tenê ku malba ku esîr derketin kes ji malbata dernakeve. Çima? Ma ne şerm e. Ma ev ê ev êsîra ev şervana ji bo ji bo kê canê xwe da? Ji bo ev hezara me şehîdanî ji bo çi? Ne ji bo ku em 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 jiyankê bi azad bikin. Çima? Çima malbatê esîra dernakeve? Rexneyê min ji malbatê esîra gişa heyî ku îro ro gerek giş derkeve. Em ê şev û bi ro derkevin. Heta şervanik me hebe di zindana de, heta keçikik me di zindana de hebe em ê derkevin û bijî Kurd û Kurdistan yan me şervanê xwe derxin yan em nasekinin. Gerek malbatê esîra giş derkevin. Kes li malê xwe nemîne. Ne bes tenê şervanê we derket hûn dernakevin. Çima? Welleh eyb e. Xwedê şerm e. Ji ber ku va keçika jî ji bo we canê xwe da, va xorta jî ji bo we canê xwe da. Gerek hûn giş derkevin. Can û xwîn em tera êsîr. Bi can û xwîn em tera êsîr. Birayê me derxînin. Zindana piştînê birayê me derxînin. Ez dixwazim yanî dengê min bigihê Ehmed Şera û bigihê Ehmed Hîlalî û Siyamend Efrîn û Mezlûm Ebdê û ev ev qiyadiyê me yî mezin yanî. Rast a me nasiba naxwazin em tişkî naxwazin ser berê vê eydê ser wê vê eydê em ne dibê Eyd Adha Mubarek em dixwazin vay sîrê me berdin xweşk û birayê me berdin bes e yanî zindan e nexweş e gelekî jiyankî pir nexweş dikin û ez dixwazim dengê min bigihê va hevalê me yê ku bi me re di zindanê de bûn yê ku derketin ser zêdeyî 200 însanî derket ji Qamişlo defa beriya naya beriya ya do ku em ê werin û em ê hero derkevin em ê dinyayê xirakin va îro ro ev çend ro em tên ê em ne seh kes in. Em dixwazin ha em hêvî dikin gelkî ji hevalê xwe ku werin alîkar bin me re me re bisekinin derkevin belkî yanî encamek çêbê encamek bînin em dixwazin va îsrê me berdin bi xwedê kezeba me ser va şewitî yanî ev îro du eyd ev îro bû du eyd di wê zindanê de ne birçî ne li wa germ e li wa sar e em tişkî ser wan nizanin bes kes pêşa wan nahesê ew tenê gelkî wilo diezibin çîkin ji ber em yanî em gelkî hêvî ne ev malbatê me ê Qamişlo derkevin alîkar bin me re û me re bisekinin wekî dî.